شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ئەڤ روکە ژ یەکە رب العالمین حەز کەتن ئەم و هین خەلەکە کانی ژ بەرنامێ دو پسیار دێ دیەل دو پسیارێ دیێت گرنگ بین. پسیارا یەکێ دبێژتن گەلەک جارا ئینسان وەختێ کو مەعیدێ وی تژیت بیتن بژتن دەی جارا هندە خارن تێتە دگەریا من دا یەعنی هندە خارن تێت دا دەرکەڤیت تێتە دگەریا من دا بێژتن ئەز داعیرم و دبێژتن من گەلەک جارا ژیاوە کری. Ez nizanim çend car in bêjin tekîd, bes gelek cara ez ê bi rojî me û min ev çende henêya kirî. Kanê aya rojiyên min durist in an durist nîn û hikmê van rojiyên min girtî çi ye? Em dibêjin cewab eve ye, madem ku te nedizanî ev çende henê rojî pê dikevîtin, biîznîllah rojiya te a durist e. Çunkî ev xwarina henê hate devê te de xelas, wextê hate devê te de pêdiviye tu derbêxî çênabîtin tu daîrî. Wextê hate devê te de pêdiviye tu derbêxî. Çênabîtin tu careka dî bi daîrîye ve. Bes çunkî te nezanî daîrana evî devê, evî xwarina henê, ev hatiye devê te de, ne ku al xwarê. Nike tu eke li xwarê li xwarê bîtin cuda ye ku neyê te derê. Ema hatiye devê te de, dumayîka geriyê hate devê te de, tu şê derbêxî û te ne derê êxistiye te daîray. Eva henê rojî pê dikevît. Bes çunkî te nezanî rojî pê dikevît, em dibêjin rojiya te nakevîtin û li ser te nîne tu rojiya xwe dubare bike eve jî. Çunkî hindîke cehl e û nezanîne bi wan tişta wê tu rojî pê dikevît biîznîllah uzr e. Li ser qewlê sehîh Şêx Îbn Utheymîn rahîmehullah dibêjtin, bişne ew tiştê tu rojî pê dikevîtin wextê ku bi keyfa xwe tiştekî ji wan tişta diketin, got rojiya wî nakevît îlla bi sê şerta. Sê şert tê de bin. Şertê yekê pêdivî ye bi zanîtin ew tişt rojî pê dikevîtin. Û hindîke cehl û nezanîne dibîte du cûr. Cehleke hay bi hukmî û cehleke hay bi wextî. Cehla bi hukmî ev ye, yanî tiştekî biketin nezanîtin ew tişt ew e ew ê rojî pê dikevîtin. Bo nimûne keseke ji keyf dilê xwe raketin. Hingî rojî pê dikevîtin. Bes ev kesê henê nizanîtin ku eger ji keyf dilê xwe rake dê rojî kevîtin. Dilrakirin rojî pê dikevît. Bes ew nizanît ku dilrakirinê rojî pê dikevît. We biketin em dê bêjîn eva henê rojiya wî nakevîtin. Delîl jî pê hedîsa Edî yê kurê Hatemî ye. Wextê ku evî kesê henê paşî vidixwar, Husa di vê ayetê gehişt bû wextê Rebbil Alemîn gotî Hetta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswedî minel fecr ew husa tê gehişt bû gotî min du dezî îna bûne dev xwe êkê reş êkê spî û min xwe lê dikir heta deziyê reş bû min şiyê spî diyar bi bajêk cuda ban şinî min xwarin best kir û ev ev eke we biketin heta vî wextî dinya dê baş ron bît heta ew bişêt vê çendehe biket me'nayê rojiyê xwe xarî. Wextê ku Pêxemberî gotî eleyhî selatu weselam, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam gotê ew Rebbil Alemîn behsê hindê nîne. Belkî behsê ronahiya spêdê û tariyatiya şevê ye heta jê têne cudakirin. Gotê merem pê eve ye. Bû diyar kir û Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam negotê rojiya xwe bigireve an rojiya te keftî. Bî delîl wextê we negotî eve bî delîl ku ev çende henê wextê mirovê pê cahil bîtin rojî nakevîtin. Cehlek û nezanîneke heyî bi wextî. Yanî bo nimûne kesekê tişta dixotin û yê paşî vê dixotin û nizanî spêdeya boyî û ew ê tişta dixotin û pişingî diyar bû ku spêdeya boyî şimêj e. Ev kesê he dibêjin rojiya wî nakevît û rojiya wî ya durist e çunkî yê cahil bû û vî wextê henê. An jî keseke fitara xwe kir hêşta roj ava nebûyî. Û pişingî bo diyar bû ku roj ava nebûye. Em dê bêjîn ev kesê henê rojiya wî naşkêtin çunkî nedizanî ku roj ava nebûye. Ya şîve roja ava bûyî. Û piştî tekîd kirî tekîd bûyî bi xwe diyar bû ku roja ava bûyî. Bes pişingî diyar bû ku yê xelet e, roj ava nebûye hêşta dê bêjin rojiya wî nakevîtin biîznîllah çunkî yê cahil bû bi wextî. Delîl jî pê ev e. Esma keça Ebû Bekirî, Xwedê Teala jê razî bîtin bêjtin, Eftarna fî yewmî geymin. Ala ehdî Nebî sallallahu aleyh sellem rojeka mij û herwesa ya tarî û girtî biştin me fitara xwe kir serdemê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam gotî thumma tala'atî şems navbeynê çû mesehkirî roj helat yanî hêşta roja ji derve û roj e û di hedîsê de nehatiye got bîtin ku me rojiya xwe dubare girteve. Me'nayê eve dibîte uzr ku însan wextê ku yê nezan bîtin bi hukmî an jî bi wextî. Û pişingî şêx têtin şertê sêyê û çarê jî yê duyê û sêyê jî behs ketin. Şertê yekê gotî pêdivî ye ev kesê henê bizanîtin ku rojî filan tiştî dikevît heta rojiya wî bikevîtin. Şertê duyê got pêdivî ye li bîra wî bît ku wê bi rojî ye ne ku ji bîr kiribît yê bi rojî ye. Şertê sêyê heta rojiya wî bikevît pêdivî ye bi keyfa xwe we kiribît ne ku te'dayî lê hatibîte kirin. Îzin ev kesê wisa em dê bêjinê rojiya te bi îznîllah nekeftiye çunkî te cehl hebûyî vî hukmê henê. Pisyara duê, Dibêjin ez berî paşî vê bi cenabet keftim, min xew neydît ez bi cenabet keftim. Dibêjtin û min jî serê xwe neşişt. Çunkî min gelek şerm ji deybabet xwe kir, eger min ser şişba da zanin ku ez ê keftiye cenabetê de. Şerm bi ser min de hate xar min ne nivêja xwe ya spêdê kir. Û min serê xwe jî neşişt. Bes min fitar paşîva xwe kir û ez ê bi rojî me ka rojiya min a dirust e an ne. Em dibêjîn, rojiya wî kesî ya dirust e, ew ê berî paşîvê biçîte dev hevjîna xwe, cenabet bikevîtin û serê xwe neşişt heta piştî nivêja spêdê. Yanî heta piştî bangê spêdê. Bangê spêdê da, çendek bi ser ve çû, şinî serê xwe şişt û nivêja spêdê kir, dibên rojiya wî ya dirust e. An jî keseke yê nivistiye, Cenabet keft. Rabî vê bi cenabet keftî. Û bangê spêdeyê dayî jî. Em dibêjin rojiya wî ya dirist e. An keseke spêdê bi xwe bênekê nivistiyê bi rojî ye, nîvro nivist, êvarê rabû veyê bi cenabet. Dibêjin rojiya wî dirist e û rojiya wî nakevîtin. Rojiya wî nakevîtin. Îzen vêrê bi me diyar bîtin texîrkirina ser şiştinê heta piştî bangê spêdê jî çi tê de nîne û rojî her ya dirust e biîznîllahî teala. Emma wextê ku te nivêja xwe texîr kirî û heta vêja roj helatî û te nekirî eve cehleka mezin e û tu yê gunehkar î, hişyar bî, sera şerma ji deybaba an jî ji mirovekî emrê Rebbilalemîn tê nebe, çunkî şermkirina ji Xwedê Teala Gelek gelek muhîmtir e çendê ku mirov şermê ji mirova biketin Rebbê te emrê te yê kirî û gazî te a kirî bo nivêjê, tu neçûyî û te ciwab neda û te şermê ji Xwedê nekir. Şinî ku vêja tu şermê ji deybabê xwe bikê bêjî wela da ez emrê Xwedê cê becê nekim. Nexêr, pêdivî ye emrê Rebbilalemîn bera emrê hemî kesa bîtin û bo cêbecêkirina emrê Xwedê Teala şermê ji çi mexlûqata neke. Welhemdulîllahî Rebbilalemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.